Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê germ û gurahiya hilbijartinan her zêde dibe û hêdî hêdî lîsteyên namzetiyê jî eşkere dibin. HDP ku wê bi navê Partiya Kesk û Çep beşdarî hilbijartinan bibe, tûşî rexneyên zêde yên navxweyî tê. Bi taybetî xwe ferzkirina partiyên çep û nîşandana hin kesan weke bernamzet, nerazîbûna palpiştên HDP yên ku xeta Kurdî diparêzin zêde dike. Gelo HDP çiqas goyê xwe dide van rexneyan û daxwazên zimên û kurdewarî dê bandoreke çawa li dahatûya vê partiyê bikin? Gelê Kurd, demokratê Turk îro bi hişmendiyek gelekî mezin dixwaze pevrin ji bo pêşeroja gelan xebatê bikin, ji bo edaletê, ji bo hiqûqê, ji bo her awayî yekitiya ava bikin. Hevalên me, siyasetmedarên me di nav SHP'ê de, di nav CHP'ê de cih digirtin, yan şeş ya heft, heşt hev hevalên me hebû. Peyda me grûbekî, komekî ava kir, 20 hev vekîl bûn. 2015 de 80 hev vekîl me şande parlamentoyê, 24 Xezîranê de jî 67 vekîl ketin parlamentoyê. Bi taybetî li ser torên civakî û li bajarên Bakurê Kurdistanê rexneya ku herî zêde HDP dibe muhatab ew e ku li ser navê biratiya gelan daxwaz û rengên Kurdî têne paşguhkirin û piştgiriya Kiliçdaroglu jî bê beramber tê kirin. Nêrînek ew e ku weke piştgiriya di hilbijartinên herêmî de di vê hilbijartinê de jî wê Kurd bêyî destkeftiyekê piştgiriya aliyekî bikin û ew dibe sedema rexneyan. Hilbijartina hîro jî li ser ev e, Avrasya, Ergenekon û Fethullah Gülen navbera wan de ye, şerê wan de ye, em jî ji bo wan bûne giya ye. Ji vê yekê hilbijartineke edlê be. HDP jî ez difikirim ê rêyê xanekî ji bo vê hilbijartinê ê xwe biparêze. Lê em gîş rêyê xwe bi HDP din jî ez difikirim ku ji bo Kurda zêde tiştek jî dernakeve. Ên Tirk bêhtir têne pêş ji bo bêhtir têne naskirin. Têkiliyê ku bû Tirka re hatine çêkirin û namzetê dibêjin em ê şanê wexin însan navdar in ku zû ve ser vê rê dimeşin. Ji bo wilo wextê ku navek ji wanaka tê hilbijartin ez çawa bêjim tepkiya me hinekî bilind dirabê. Li gorî hin îdiayan ew mijar di nava kadroyên siyaseta Bakur de jî dibe sedema dualîbûnê. Her wiha tê gotin ku piştî hilbijartinan baskê Kurdî ew ê giraniya xwe zêde bike û kesên ku hêla wan a Kurdî zêde ye ew ê bêhtir xwe li polîtîkayên vê partiyê ferz bikin. Weke hemû partiyên din, partiyên Kurdan jî piştî hilbijartinan dê bikevin nava gelek nîqaşên ku heta niha hatine paşxistin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.